Di dema ku li Tirkiyeyê rêdana hevdîtina navbera rayedarên Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partiyê û Rêberê pkk Abdullah Ocalan hatiye vekirin û pêvajoyeke aştiyê ketiye rojeva Tirkiyê bi giştî de. Gelo Kurdên Sûriyê çawa vê pêvajoyê dinirxînin û wê çi bandorê ser herêma Kurdên Sûriyê bike? Partiya Yekitiya Demokratîk PYD ku Tirkiyê berdewam dibêje ew wek berdewamiya PKK'ê ye, dibêje wê ev pêvajo bandoreke erênî li ser herêma Kurdên Sûriyê bike. Ev pêvajoyê dest pê bike wê bi vî rengî yanî dest pê bike li wê dekê û pêvajoya ku li wê dekê dest pê bike ji xwe wê tesîra wê li her derê hebe, tesîra wê bêtir li bakur rojhilatê Sûriya wê hebe. Tevgera Kurdî li Sûriyê çavekî wan li hatina desthilatdarên nû li Dîmeşqê ye ku Sûrî ketiye qonaxeke nû de û çavê din li ser Enqerê ye. Siyasetmedarên Kurd dibêjin ku pêvajoya aştiyê heger here serî wê bandora wê li ser helwesta Tirkiyê li ser paşeroja Kurdan li Sûriyê bike. Yanî yek jê wê ev Tirkiye carekê ev tim tehdîdê dide Sûriye, ev şerê çekdarê pê girêdayîn li ser deverê Kurdî, nerîna wê li ser pirsa Kurd di derê Sûriye de ev giş bêguman wê çaxê wê gelekî jê vegere. Wê firsetek baştir bê dan di navbêna me û xelkê Sûriye de em karibin vê meseleyê çareser bikin û wek Kurd wek xelkê Sûriye. Bêguman wê rolek mezin bilîzî di vî alî de. Li aliyekî din kolana Kurdên Sûriyê ji bangên aştiyê li Tirkiyê kêfxweş in. Em dihevînin ku ev aştî ceddî be, ne henek pê kirin be. Yanî dema be ev 50 salê me di vî şerî de ji xwe me tiştê qezencekî şer şer tîne, kuştin kuştinê tîne. Em vêna nema dixwazin, em dixwazin aramî hebe, aştî hebe, bi hev re jiyan bikin wek bira. Lê hin kes jî ji rayedarên Tirkiyê bi guman in ku vê pêvajoyê bibin serî. Bi şirûtin hişk, bi tunekirinê yanî. Wela hûn ê yan sîleh deynin yan jî hûn ê tune bibin yanî. Yekî ku aşitiyê bixwaze wê ne bi vî rengî be. Ji bo wilo jî ew hêviyê me ro di wê gotinê we de tune ne. Hêjaya gotinê ye ku hevdîtinên li gel Ocalan bi banga Serokê Giştî yê Partiya Tevgera Netewperwer MHP Dewlet Behçelî hatibû destpêkirin. Şandeya Partiya Wekhevî û Demokratiyê ya Gelan dem Partiyê piştî hevdîtina li gel partiyên siyasî cara duwê li girava Îmraliyê serdana Ocalan kir. Kurdên Sûriyê di wê baweriyê de ne ku heger pêvajoya aştiyê here serî wê bandoreke erênî ser herêma wan bike. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.